هینا یسپه پارتیا دیارکرنا قدرا سرکتیا ترکیه هرکو 28 گولانی نزیک دبه شر بو به دست خستنا تخت سرکتیا ترکیه گورتر دبه دهل بجارتنین 14 گولانی ده پارتیا چپ آکس کو پشتگیری دا کلیجدار اغلو جریجه د پارلمانتو یده نرازیه لورا پارلمانتری هدپه استانبولی سری سوریا اندر stratejia xwe eşkere kir. Sandıklara gitmemek tabii ki bir seçenek. Onder çend dîmen li ser medyaya civakî belav kirin û hişyarî da Erdogan. Partiya Çep a Kesk hîna rista xwe ya berê diparêze û hîna faktoreka sereke ye. Onder diyar dike ku yê dengê xwe bi kar neyîne, vîna xwe paşguh dike û tu encameke erênî bixwere nayîne. Eger ne wiha be piştî 8 mehan dê ev desthilat têk biçe. Parlamenterê HDP'yê hilbijartinên xwe cihî bi bîr dixe û piştrast dike. Dê hilbijartinên xwe cihî yên adara 2024 bikin mîna rapirsiyekê û vê desthilatê bi bin bixînin. Berpirsiyartiyên giran ji Kilîjdaroglu tên xwestin. Onder gotinên Kilîjdaroglu anîn bîrawî ku bi dehên hevalên wan bê sûc di zindanê de ne û wekî berpirsiyeke giran bi nav dike. Her wiha got ku gereka oğlu ji pirsgirêka dadmendiyê dest pê bike û rê nede ku mal û milkên gel werin talan kirin. Hevdemî vê helwestê hîna Erdogan û Kilîjdaroglu çavan li hev sor dikin û kursiya seroktiyê ji dest hev direvînin. Bi nêrîna te dê vê carê gelê Kurd risteke çawa bigerîne, nêrîna xwe bi me re parve bike.